hozan û şairên Kurd. Xortên Kurd hozanê welatê te, ev in rabûne ji şax û latê te. Li Seyda guh bidêre ez bêjim, çend dilopan ji xamê birêjim. Her yeke Seyda Melayê Botî, di xoşxewan û evîndarî de totî. Ji Kurda re wî çê kiriye yek dîwan. Di belaxeta xwe de wek Quran. Yekî dî heye rêberê Kurdê Xanî. Di xoşxewanê de Firdewsê Sanî. Wî çê kiriye ji Kurda re yek dîwan. Lê temaşekin Kurdno sed eman. Ma ne bes e nûbar û mem û zîn, gazî dikî bi zarê şêrîn û qêrîn. Yekî dî heye feqihê teyran, li şolan her dem girtiye seyran. Bi rastî murxê di benda evîn, bi kurdî dibê bi zarê şêrîn. Yekî dî heye seydayê siyahpoş, di welatê me de wek çerxa gerdoş. Seyfilmilûk çîroka vî merdî li Misrê ye lê bi zarê kurdî. Yek Mewlana Xelîlê Seredî siwarê hespê kêmweşê kurdî. Niviştek bi navê Nehcul Enan bi zarê kurdî lê ji bo xas û am. Yek Mewlana Selîmê Hîzan e, kurdperwer û mezin û rêzan e. Wî di ber kurda de xwe da kuştin, çend xûşxewan bi şûn xwe ve hiştin. Yek dibêjinê wî Feqe Reşîd, di zarê kurdî Fihres û Egîd. Niviştek wî bi navê Sermehşer zarokê kurdan dixwênin ezber. Şêx Ebdurrehman e ew jî axteb. Hawîr lê daye geh rast û geh çep. Niviştek wî çê kir wî Rewdun Neîm, çîrokê kevnare û gotinên qedîm. Melayê Batî bi zarê kurdî mewlidek nivîsandiye kurdî. Siwarekî çeleng e ew serdar, serê laxêr berdaye bê hefsar. Pertewê jîr hozanê Hekkarî. Xoşxewanê wî wek dûr û mirarî. Yekane gewher in mane bê rûmet. Kurd no bes e xîret e rabin sed xîret. Melayê Xasî mewlida Zazî. Bi zarê Zazî çê kiriye ne tazî. Cengnama Kurd û Ermen nivisî. Wek agir berdî me diêsî. Hozanekî jîr û zana ye bêdarî, bi zarê kurdî tim dikî zarî. Axa weke xoşxewanê wî kevnar. Jê bêdar e gelek gelek jar û bêdar. Hozanekî hêja ye bi rifkanî, di ser wî xoşxewane kanî. Murxê şahîn e di baxê evîn, li xuncê gul girtiye kemîn. Mîr Mihê ye hozanekî miksî, li ser sînem dibêjî û dipirsî. Sota ye ew ji ber derdê evîn, digrî û dinalî bi hewar û şîn. Yekî dî heye Seydayê Licî. Xoşxewanê xwe wî kirine dicî. Pesn û dijûna dikî ew wek min. Dostê şêxa û ji wan re dijmin. Yekî dî heye Yûsivê Kenanî. Di rastî de wek Yûsivê Sanî. Şêrek çê kiriye li ser Şemsiddîn. Feqe ji ber dixwênin wek Yasîn.